Ez Cemal im, Cemal Mazûl, endamê Şêwirmendiya Komeleya Ronak li bajarê Bochum. Ez dixwazim çend agahiya ser Komeleya Ronak ji we re bidim nasîn. Wek damezrandina wê, armanca Komeleya Ronak çi bû û çalakiyên û serkeftinê wê çi ne. Komeleya Ronak ya çandî û civakî sala 2017 de li bajarê Wattenscheid de li Bochum de hate damezrandin bi alîkariya rêxistinek Almanî navê wê Rêxistina Avo an ku Munezema Avo. Ev raman û fikir ji ku dê hat? Bi rastî çend kesayetiyên xwedî xwedî ezmûn di warê karê sivîl de û civaka sivîl de û di warê nedewî de netewî de hate pêşkêşkirin û di civîna yekemîn de hat xuyakirin ku şertek heye û mercek heye divê werê pêkhatin di vê komelahnê de. Ev komelahnê serbixwe be. Ne girêdayî bê bi ti partiyan ve an bi aliyê siyasî ve. Tevl û rêzgirtina me ji aliyê siyasî û ji partiyan re hene û ew cihê rêzê ne û kar û xebata wa û kurdayetiya wa nayê jibîrkirin. Bi rastî ev damezrandina wê bû. Gelek armancê Komeleya Ronak hene, ji wa armanca hinek hene ser asta kurdewarî û hinek hene ser asta almanî. Asta kurdayetiyê an beşê kurdayetiyê armancê ew bû ku piştgêriya civaka kurd bike. Ew piştgêrî ji ku dê tê? Ji malbatê tê. Û malbat çi ye? Zarok in, nifşê nû ne. Û ev zarok û nifşê nû windabûna we hesan e di Ewropa de û di Almanya de. Ji bona wilo ji xwe Komela Ronak ew kirine armanc ku bi xwe ve girêdê. Ji bona wilo jî zimanê kurdî bû bingehî di Komela Ronak de. Fêrbûna zimanê kurdî, parastina zimanê dayikê, parastina çand û kevneşopiyên û kulturê kurdî bû armanc ji Komela Ronak re. Her wiha ne ev tenê, întegrasyon jî, îndîmac jî nav civaka almanî de bes ew îndîmacek, întegrasyoneke erînî bî. Ev yek jî. Ya doy. Ya doy Komela Ronak xebitî ji bo têkiliyên malbatî. Têkiliyên malbatî û girêdanekî xortir nav malbatê çi Wattenscheid bê çi Bochum de çêbikê. Bi rastî ez gelek cara em ji hev re dibêjin, em dibêjin Wattenscheid û her wiha Bochum jî bi we weke bajarek bajarê Rojavayê Kurdistanê Dêrikê Amûdê an bajarê gundî in û ev malbatê hinê, ev xortê hinê, ev zarokê hinê hemû bi ve bi hevdû ve girêdane û hevdû nas dikin. Û ev cihê serfiraziyê ye û ev karekî ne hindik e. Di aliyê dî ve armanca dî ew bû alîkariya penabera bike û alîkariya koçbera bikin û karibin Gelek tişta ji wan re pêk bin ji aliyê şêwirmendiyê ve. Bêjinê bi almanî Beratung, Istişarat. Û ev jî bi rastî di Komela Ronak de berdewam e. Sê cara di heftiyê de pêk tê. Ev ser asta kurdayetiyê ye. Ser asta almanî armancên baş hene ku me bi rastî pêk anîn û wê werin pêk hatin jî. Yek ji wan. Piştgêriya xebata dilsozî. Piştgêriya xebata dilsozî bi erebî dibêjinê Da'm al-amel al-tatawwu'i an bi almanî dibêjinê Ehrenamtlich û bi rastî jî di Komela Ronak de ji damezrandina wê ji 2017 ve heta 2020 em fêr bûna çawa em karibin alîkariyê bikin û xizmetê bikin, xizmetê bikin ji kî re, ji xwe re destpêkê de û ji malbatê xwe re û her wiha ji penabera re heta kesên beyanî û ev jî ev xizmeta hinê ev karê hinê jî bêberdêlê bêmuqabil. Ev yek jî bû. Ya di doyê armancê ew e ku em karibin nirxên demokrasiyetê biparêzin. Mafên mirova biparêzin. Em karibin em karibin jiyaneke aştiyana derbas bikin. Ev jî gelek baş e. Ya sêyemîn çi bû? Xortkirina diyalogê. Xortkirina diyalogê navbera çandan dan. Çi çandê kurdî bin an çi çandin pêkhatiyên dîn û olê dîn yê cuda. Me çi pêk anî? Komeleya Ronak çi pêk anî? Ji damezrandina 2017 ve heta niha karîbû çi pêk bînê? Çi serkeftina bikê? Çi serkeftina bikê? Ez karim bidim xuyakirin. Serkeftin hene an çalakiyên hene, workshop hene, semînarin hene, hinek ji wa salewext in, berdewam in, bê sekinandin û hinek hene demkî ne. Ji wa çalakiyên berdewam salewext fêrbûna zimanê kurdî ye. Fêrbûna zimanê kurdî ew gelek pêwîst bû bi rastî. Û ev cihê serfiraziyê îro di Komela Ronak de îro korsek zimanê kurdî heye, 60 şagirtî tê de hene ji zarok, ji xorta, jin û mêran xwe fêrî zimanê kurdî dikin. Ji bilî wê jî korsên online hene. Ya dudeyê korsên dî hene. Korsê muzîkê berdewam hene di Komelaya Ronak de, wênesaziyê yê resm, teswîrî. Korsên dirûnê yê xiyata hene. Korsên werzîşê. Korsên werzîşê îro du korsê taybet û berdewam cem me tên meşandin. Yek ji wan taekwondo ya ya dî karate ye. Tev li wilo ve salekî dî heye ew taybet ji nêre ye ku werê werzîşêkê werzîşa di wê salê de pêk bênê. Bi rastî gelek tişt hene. Workshopa em çêdikin. Workshopê întegrasyonê, întegrasyonê, îndîmacê. Bes wek min gotiye te întegrasyonekî erênî bê ku em karibin xwe biparêzin û çanda xwe û kulturê xwe û hunerê xwe biparêzin. Em newin helandin nav civaka Almanî de. Em jî weka weke gotî em hêzek bin li halê xwe û ew jî weke gotî dîrokeke wa heye. Tişta herî giring ez dixwazim bêjim Komeleya Ronak karîbû bi rastî di va salê hinê de ji 2017 hetin gelek têklayiyê saziya û rêxistinê bi Almanî re çêkî, her wiha partiyên Almanî ve girêdanekî xurt çêkî û kesayetiyên Almanî yê rola wa heyî di hundirê civaka Almanî de. Ji bona wilo karîbû gelek serkeftina pêk bêne. Ez dixwazim ji wa serkeftina sê serkeftina bênim ziman. Yek ji wa sala 2020 de ciwanên Kurd Di Komela Ronak de bûn beşek ji ciwanên Almanya di Bochum de. Ev jî serkeftinek mezin bû. Ya di doyî. Îsal di heyva pêncê de 2026 de bi rûniştina nûnerên partiyên Almanî, rêxistinên Almanî û kesayetiyên Almanî teva biryar da ji belî ji bilî nûnerê Hizba Yemîn ya AfD dijî wê sekinî ku Komela Ronak bibe beşek weka rêxistina AFO, weka rêxistina IFAK fermî di Almanya de. Bi erebî ez karim bêjim min nivîstiya, El-i'tiraf bi cem'iyet Ronak resmiyen bi fermî û bi şekil daim û berdewamî ke ciha mu'temide li ri'aya l-ictimaiye l-hurra. Tê wê watê Komelaya Ronak karî li vir de niha bitixoyon çêkê ji bona zaroka kîndegrîpê û tiştnê dî û karî korsên zimanê almanî di asta A eins û A zwei û B eins û wa pêk bênê û eva nê jî tiştekî manewî ya ji Komela Ronak re û ji aliyê aborî de jî xizmeta Komela Ronak dike. Baş e gotina taliyê ez dixwazim bidime xuyakirin. Ez dixwazim bidime xuyakirin. Komeleya Ronak gelek tişt pêk anîn di vê demanê de, dema kin de û karîbû ser xwe bisekinî û gelek serkeftin pêk anîn. Ji vî alî de ez dixwazim spasiya bi navê komelê, bi navê komîte Komeleya Ronak em spasiya her kesî dikin ji destpêka komîta ewilî heta ya çaremîn. Ev çar cara hilbijartin çêdibe û komîte tê guhartin. Hilbijartin çêdibe komîte. Em spasiya her yekî ji wan dikin kî ku tiştekî paqij û tiştekî xweş pêşkêş kiriye. Em spasiya her kesî dikin ku tiştekî balkêş Komela Ronak re heta ji dervî Komela Ronak jî bê ne endamê Komela Ronak. Spasîkî taybet û germ bûn ji komîtiyên û rêveberiyên ji Komela Ronak re yê bi rastî fedakarî kirîn û gelek cara dema xwe û dema malbata xwe heta tunduristiya xwe jî kirine qelen ji bona Komela Ronak. Em hêvî dikin yê mejara wî hebê. Yê karibê karekî bikê, xebatekî bikê. Çi di komela ronak de bê, çi di komelê dî de bin ku karibin va komelê hinê bêhtir pêş bêxin û karibin ev komelê hinê sûdekî bidin miletê xwe û penaberê xwe û koçberên xwe. Taliyê de ez dibêjim yê bixwazê peywendiyê, têklayiyê komela ronak ve bikê, deriyê me ji ware vekiriye û karê biriya amûrên mîdyayê me re me re peywendiya bikê û têklayiyê bikê û ew amûr jî wê ser şaşê hatine danîn. Silavê min ji hewa teve re hene û em hêviya serkeftinê ji komela ronak re dikin, ji komeleyên dî re dikin û her kesek ku tiştekî baş pêş pêşiya komela ronak ronahî kiriye. Her wiha armanca herî pêwîst ku em karibin rojên taybet, rojên netewî yê kurdî pîroz bikin. Wek cejna Newrozê, wek roja ala kurdî ya pîroz, her wiha bîranîna kesayetiyên kurd yê li dîrokê de û çanda kurdî de xwedî rolekî giring bû. Silav.